Abdullah Aslan, Doğru Haber. Ne numune u reali bla rast be. Aşitti, söl, demokrasi, hekumafin mrovan, adalet u gelek peyvin xemlandi u dezgehim balkeş. Balkeşe, ev hemu kısadan u peyvji aile komen heri dijbevete gotin, u muhabin beyi gabin ber bıçav naya abitinji reçer çoveyle te kabul kirin. Te ifade kirin ku emmel hala konağı u peyvajiyeka ku bu mahayede domiye. Serdan, ziyaret, beyan, daxyani, axaftin, hevuldarin avakirina komisyon ekiyi. Beraslici demu heyama propaganda mezin berdawam dike. Dibêjin çek û silahên ku mideta xwe tije kiriye bêdayîn, lê ew çek û silah bi awayekî qet nayê berdan. Abdullah Öcalan beyan û daxuyaniyekê dide, Qandîl dibêje em ê riayet bikin û li gor vê xeberdanê tevbigerin. Dev jî dibin navê merhale û pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk serdan û ziyaretan li pê hevdû pêkînê. Lê ji ber hinek sebeban heta na tu delîl û nîşaneyên muşexes û ber biçav tuneyek û çek û silah danîne. Vêşîk û guman 5-10 an jî 100 kes silahên xwe deynin an jî silahan li ber qemereyan bin ax bikin, wê endîşe, guman û fikaran bi tevahî kêm neke. Eger PKK'yê xwe fesih kir û qerar da ku dev jî çek û silahan berde, ma ne hewceyek ku ev pirs û pirsiyar bê kirin li benda şîye. Lazim e bi temamî destek û piştgiriya bêçekbûnê bê kirin. Lêbelê her wa hewceyek ku însan bi hesas bi bîr bîne ku merhale û pêvajo bi rastî heya wê gavê çawa pêş ve biçe. Ji aliyê din ve tê gotin PKK wê bi hemû şew û rengên xwe çek û silahan berde. Lê ji terê Wezareta Parasina Emerîkayê di dema biçeya sala 2026 de hatî ifadekirin wê 130 milyon dolar ji komên hêzên demokratîkên Sûriyeyê ku PKK-PYD jî di nav de ye bêveqetandin û ev komman bi vî pereyî bêperwerdekirin. Yani di vê qonağa ku tê axaftin PKK wê dev jî çek û silahan berde, Emerîka desteka silahan dide PYD û biçeyeka mezin ji bo wan tê veqetandin, ev yek her wa bi yerek balkêşe. Öcalan ifade dike di vê merhale û qonayê de êdî rewşa mevcûd mîad û mileta xwe tije kiriye, ji ber vê yekê hewlê didin ku têkevin merhaleyeka din. Ger PKK tenê tabela û lewheya xwe biguherîne û hewleka mezin ji bo propagandaya civakî bide, wê ev pêvajo bi sehed nebe. Ma hûn tew difikirin qatiama ku di şîkefteyê de qewmî ye, ji rûyê kê qewmî ye? Ev ne hewadîs û biyerin ku merib li aliyakî bihêline. PKK hê jî gelek ciyanên însanan dişewitîne. Ger ev yek were sekinandin û aliyan li ser vê mijarê li hev kirine, tim manek û hewcedariya temaşekirina vê tiyatro û şanoyê tune ye. Vê xelkê di dorî de him ji terorîzmê û him jî ji kesên tesîdar û xwedî selahiyetên ku destek dane terorê gelekî zirar û zehmetî dîtiye. Divê êdî asayî bûn û normal bûyîn di zûtirin dem û wextê de pêk were û çek bi rastî ne ji bo nimûnebûn û realî bên berdan. Divê însan silh û aşîkê bibîne û welat êdî xwe bigihêjîne rehetiya rasteqîn. Xulasa beş û qisma herî mühîma vê merhaleyê ev e ku ger bê sîlehbûn hebe, bila rast be, ne ku tenê nimûne û realî be.